Çîçekê çîçekê nazdarê çîçekê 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 nazdarê çîçekê Nisîbê me nebû negiyan hev çîçekê Nisîbê me nebû negiyan hev çîçekê Xwezî tê dotman ba, weş tere pisman ba, Gula baxê min bay, bilbil û şîlan ba. Xwezî tê dotman ba, weş tere pisman ba, Gula baxê min bay, bilbil û şîlan ba. Çîçekê çîçekê nazdarê çîçekê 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 nazdarê çîçekê Nisîbê me nebû negiyan hev çîçekê Nisîbê me nebû negiyan hev çîçekê. Qurbana wê bejnê ew xalay gerdenê li min xweşke jiyanê bilbil û rêhanê. Qurbana wê bejnê ew xalay gerdenê li min xweşke jiyanê bilbil û rêhanê. Çîçekê çîçekê nazdarê çîçekê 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 nazdarê çîçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê. Gelek spas her bijî ji te re. Guhdar û şopînerê me yê delal em dest bi xelikek nû dikin ji bernameya xwe yê hunerî. Em hêvîdar in ku hûn deme xweş bi me re biqedînin, bi me re derbas kin. Îro mêvana me mêvanek dengxweş e, ji nifşê nû yê û herdem û herçax em dibêjin bi nifşê nû welat ava dibe û çand tê parastin. Lewra îro mêvana me ji bajarê Amûdê yê bi navê xwe Helez Elî yê destpêkê em ê bi xêrhatina wê bikin. Heleza hêja û delal tu bi xêrê hatî. Ya Xwedê te bê. Em gelekî kêfxweş in ku tu îro li gel me yî, ser sera û ser çava tu hatî û tu ji bajarê me yî jî. Ez jî kêfxweş im ku îro ez bûm mêvanê we. Ji xwe ev tiştekî gelekî xweş bû ku ez bûm mêvanê we îro. Ji xwe destpêkê me got, me got nifşê nû welata ava dikin û çandê diparêzin, tu jî ji wan kesayetê ku tu kêm cara tu xwe derdixe li ser medyayê civakî jî û li ser wek em dibêjin sosyal medya ango Facebook bê, YouTube bê, TikTok bê ango ev malperê ku bela dibin û him jî kêm cara jî didire muqabela, didire hevpeyvîna. Lewra me xwest Got îro bibe mêvana me û em xelekek xweş bi hev re derbas kin biqedînin û bê guman dengê te gelekî xweş e. Wey spas, ez jî gelekî kêfxweş bûm ku îro ez bûm mêvanê we. Belê Helez, berî ku em derbas bin aliyê te yê hunerî em behsa aliyê te yî malbatî bikin. Ji xwe tu ji bajarê Amûdê yî lê gelo temenê Helez çiqas e? Temenê min 20 sal e. Ji xwe ez ji malbateke hunerî im yanî xalê min Mihemed Ferhayî. Ji xwe çikaniya xwe de ji cem wî fêrî muzîkê bûm. Ji xwe wî ew yanî ew tecdîa dam ku ez bi aliyê muzîkê derbas bim. Û ji xwe dayika min carê distirê, bavê min jî carê distirê yanî vê jî malbata min giş distirê. Dengê kî xweş ê bavê te yê ê dayika te? Wala ê dayika min bêtir. Bes yanî carê bavê min jî distirê. Yanî her du jî em karin bêjin pişta te digirin. He gelekî. Bes yê gelkî pişta min digire û yê gelkî got min mesela min dibir cem xalê min wilo bavê min bû. Silavê me ji malbata te gişî re heye. Ji xwe bêguman di nava bernameyê de tu stranekê diyarî wan bike. Lê ana te dixwînê, te naxwînê, te got temenê 20 sal e, temenê te jî dirêj be, lê helbetê ya di karekî dikî ya di xwendinê dikî. Spas, ji xwe ez dixwînim. Sala sisiya hindesê ji xwe li cama Rojava ez dixwînim. Wê her bijî ji te re got heta anha jî berdewam di hêla hunerê de û him jî di hêla xwendinê de. Lê ew xwendina te ango hunera te zehmetî neket orta wan de yanî em bêjin him tu disirêjî û him jî tu dixwînî. Belê wexta ku ez dema bekalorya dixwend gelekî zehmetî min kişand yanî ez gelekî dûrî muzîkê ketim. Ji xwe heya dema niha jî ez gelekî dûrî muzîkê ketim. Bes hêdî hêdî ez dixwazim li muzîkê vegerim. Ji ber xwendina me gelek jêr diba. Ewqat nî gelek muzîk ez dûrî ketim gelekî. Nêm karim bêjin refa niha bi xwe û refa 12 bi keloriya. Xwendinek pir jêr divê ji ber tu ji merhelakê dire merhelakê, tu ji qonaxekê dire qonaxekê û helbetê tu zîrekî jî, tu ne zîrek ba jî tu ne diçû beşê endizyariyê, beşê hendesê em wilo te bibînin muhendisek mezin wilo andizyarek ku di xizmeta civaka xwe û welatê xwe bike. Lê heleza hêja û delal ji bilî vê naxanê ev tiştê te got, te behsa xwendinê kir. Çi ji te re bû zehmetî di aliyê de hunerî de? Bi Xwedê tiştekî gelek ji min re bû zehmetî yanî ino malbata min li pişt min bûn, hevalê min yanî tiştek nebû zehmetî ino ez li muzîkê xwe muzîka xwe berdewam bikim yanî ji xêrî xwendinê yanî tiştekî tune bû. Destpêkê de te got xalê min fêr kir. Xalê te destpêkê te fêrî strana kir ya te fêrî aleta kir ango amûra kir? Na destpêkê di destpêka ku ez dest muzîkê kir ji xwe min li amûra keman dixist. Di temenê pênc salî de min dest pê kir ji xwe. Yanî ez gelekî biçûk bûm wexta ku min dest muzîkê kir. Yanî te dixwest di kemanê hilbijêr ya malbata te ji te re got? Na bi rastî xalê min got tu dibe elmê keman tu dibe elmê her tiştî. Ê ji ber wilo min raşt keman. Bes min dixwest tembûr ew jî. Bes got temenê te gelek biçûk e. Tu yanî tu zanî ku amûrê muzîkê gelekî mezin. Tiştê wexta ku min raştî kemanê ya gel a herî biçûk jî ji min mezin bû. Îca wî ji min got be elmê keman tê be elmê her tiştî. Wî her bijî ji te re heles tu wilo tu berdewam di aliyê hunera xwe de yanî dema tu behs dikê Anha temenê te 20 sal e, di wê dema hanê te 5 sal yanî ev 15 salî te di vî warê hanê de yî. Lê ana em li çi guhdar bikin bi dengê te? Em ê a kerwan bistrên ji xwe a dibêje ez li te digerim. Kerem. Ez li te digerim te nabînim tu li kî veyî yara min Ez evîndarê te pir hest û sozdarê te ketîme turav yana te Ez li te digerim te nabînim tu li kî veyî yara min Ez evîndarê te pir hest û sozdarê te Ketîme turav yana te. Ev çend sal e dil birîndar e, xerîb ya te bêhal e. Çavê min rêka te, hizra min li dev te, carekê bike ev sifre ve. Ev çend sal e dil birîndar e, xerîb ya te bêhal e. Çavê min rêka te, hizra min li dev te, carekê bike ev sofre ve. te ji min dûr e, xerîbiya te zûr e, Dişkestî bê tu li min bibûre, jîna bê te kûr e, hestên xwe bibûre, bîrhatinê li me borîne tor e. Eşqa te ji min dûr e, xerîbiya te zûr e, Dişkestî bê tu li min bibûre, jîna bê te kûr e, hestên xwe bibûre, bîrhatinê li me borîne tor e. Wey her bijî ji te re Heles hestekî xweş li gel te heye dizane strana hilbijêre. Lê bêtir rengê go kêf hate jêr tê, lewnê go kêf hate jêr tê bêtir kîja lewnê gelo? Ji xwe ez yanî hemû muzîka hez dikim çi kurdî be çi erebî be yanî bes a gelekî ez jê hez dikim muzîka kurdî ji xwe. Ji xwe ji ber zimanê dayikê ji xwe ê fenanê ku gelekî ez jê hez dikim Memê Ararat e. Ez hisim yanî rengî xweştir ji min re. Ji xwe destpêkê jî te strana ku wî got Silavê me jêr hene, strana Çîçekê, dengê te jî ê xweş bû her bijî ji te re û her bijî ji mamoste Mem Ararat re ku ev stranê xweş li gel wî ya hene. Lê helez dema di dibistanê de bû him bi hersê qonaxê xwe pêşbirkê dibistana hebûn. Gelo di nava wan pêşbirka de ti carî yanî em bêjin dema fastîvalek çêdibû, dema pêşbirkek çêdibû tu bi ser diket, tu bi ser nediket, tu beşdar dibû, tu beşdar nedibû ya tu dûrî wê diçû? Na bi rastî min gelekî beşdar dibûm yani di muzîkê de. Hasta noxta mesela tiştekî di dibistanê de çêbûbaya ji xwe ez derbasî wan dibûm. Ji xwe dema Cemaha Rojava ez nizanim ki berî çend salayî wê demê me çû îftîtahiya Cemaha Rojava em çûnê. Yani gelek car ez derbasî Festîvalê ê dibistanê bû. Yanî te li dibistanê jî derbas bû ana jî li zanîngehê. Her salane li zanîngehê çêdibû. Na zanîngeha xwe na. Bes lê wexta ez li dibistanê bûm. Ji xwe dema wexta îftîtahiya Cama Rojava wê çaxê ez gelekî biçûk bûm yanî. Berî heft sala ya heşt sala ez nizanim. Bes yanî wê çaxê ez derbasî wê bûm. Yanî ji biçûkanê di pênc salê de ez derbasî Yanî ser mesreha û tişta yanî wê çax derbas bû. Te karîbû zoriya wê fidya hanî bibe? Erê ji ber çawa bû ne ez tenê bûm. Yanî tu bêjî komek bûn, grûpek bûn. Ji ber wê yanî wê demê wexta xalê min jî gelekî ino teşcî didan me. Pişta te digirt, piştgirî dida te. Gelekî ji me digot yanî Fedya xwe bavêjin, tiştek tune yani dema wextan derkevin ser mesrehê yani fedya xwe gişî bavêjin. Ne hewcin fedî bikin ji ber wilo yani gelekî ez derdiketim ser mesreha û tişta. Te ew hêz bêtir bela dikir û him jî te moral dida xwe jî Rast. û te dida kesê derdora xwe jî. Ew hevalê te anha ê di demên zaroktî de heta anha distrên, nastrên, hevdu carê dibînin hûn nabînin. Bi Xwedê ez gel kesî nabînim bes wê demê ev Alan Dirê'î em bi wan re bûn. Lorîn Dirê'î, Sîmav yanî komek hene ez wan bi hev re bûn. Lê ew muzîka xwe berdewam kirin êm hinekî yani muzîkî berdewam Silavê min jî ji wan hene cê rêz û îhtîramê ne, cê rêz û hurmetê ne. Mirovên hêja ne, mirovên delal in. Lê helez anha em ê stranek din ji dengê te guhdar bikin. Gelo tê çi bêjî? Ji xwe me strana a Yara Zor Ciwan bêjin. Yara Zor Ciwan, kerem bike em diyarî hemû temaşevan û guhdaran bikin. Yara zor ciwan nazika bejin zirab Dêma wê gule lê kiriye av û xunab Yara zor ciwan nazika bejin zirab Dêma wê gule lê kiriye av û xunab Yango min didî bi çaval tê kir silav Yan jî disojî ji min gurçik û hinav Yango min didî bi çaval tê kir silav Yan jî disojî ji min gurçik û hinav Yan jî sotiye. Jê min gurçê ku hina. Xeftan li bejinê wa bê li ji wê vetê Kilê sibhanî çiqas li çavê wê tê Xeftan li bejinê wa bê li ji wê vetê Kilê sibhanî çiqas li çavê wê tê Porê resiya bisk û gulab ji wan tê Hinarê riya Tu dibê sêvê xelatê Porê resiya bisk û gulab ji wan tê Hinarê riya Tu dibê sêvê xelatê Hinarê riya Tu dibê sêvê xelatê. Helez her bijî ji te re saeta te xweş be ser vê strana xweş. Li destpêka bernameyê te got ez ê stranek hunermend Îmam Ararat bêjim. Te yek destpêkê jî got û gerek ana jî yekê bêj. Erê rast e. Lê te kîjanê bêj? Em ê strana axa çêrek bêj. Kerem bik. Hema me dijî di here stranê vê carê em pirsa nakin. Tamam. Piştre em ê vegerin çend pirsê me hene em ê wan jî ji te bikin û piştre stranek din jî heye û ca em ê bernameyê bi dawî bikin. Evîn xwe çîrîkek tenge lê botan Geziyeke difire lê vî waryan Dilê min bû kevokek lê gavarê Xwezî zimanê rê heba û bigota Kî û kî pişta xwe sipart va zinara Ev evîn wê min jî bibe goristanê Xwezî zimanê rê heba û bigota Kî û kî pişta xwe sipart va zinara Ev evîn wê min jî bibe goristanê. Gonê fena berî pişta min û te heval Ewrîka li ser min fêya ke xezalê kelal Dikare li vê dayikê dayik kolane bêcar Dayikê li çiyayê çiyayê bêdar Konê penaberî pişta min û te heval Ewrîka li ser berfê ya ke xezalê kelal Dikare li vê dayikê dayik kolane bêcar Dayikê li çiyayê çiyayê bêdar. Ewrêka ku dirêj dibe nesibînê Taseka va spî vexwe jê dil û can Xwedê zane ev hewre bi ser me de bikêrî Xwezî basêkê min heba û biçûm ha Min destê xwe dirêj kira heta tavê Çi bikim xwîn gihiştiye pelê gulê Xwezî basêkê min heba û biçûm ha Min destê xwe dirêj kira heta tavê Çi bikim xwîn gihiştiye pelê gulê. Gonê. min û te heval Ewrêka li ser berfê ya ke xezalê kerar Dikare li pê dayikê dayik kolane bicar Dayikê li çiyaye çiyayê bêdar Konê penaberiyê pişta min û te heval Ewrêka li ser berfê ya ke xezalê kerar Dikare li pê dayikê dayik kolane bicar Dayikê li çiyaye çiyayê bêdar. Spas Helez ser vê strana xweş. Lê Helez em werin hebekî aliyê perwerda te gelo tu rojê çend saeta xwe perwerde dikî? Wexta dema berê de teqrîben du saet sê saet lê wexta yanî xwendina min ket pêşiya min de yan nîv saet saetek ekter şî yani. Bes lê yanî ino çawa dema ez rûniştî bim ez vala bim ez distrêm yani. Ey wext bi distrêm. Xwendina te dema bekelorya ya ana jî tu behsê dikî? Na ana jî. Ana jî tu rojê nîv saetê xwe perwerde dikî. Ha. Avaya te'dîl dengê te dikî nake gelo li gor nerîna te? Erê gelkî te'dîlê dikî ji ber yanî deng jî wek aletekê tu mumarese nekî yanî ino ew jî yanî qudreta deng jî heye. Divê mirov berdewam her tiştê ku hebe di jiyana mirov de divê mirov li ser wî tiştê hanê berdewamiyê bike. Dema mirov berdewamiyê neke helbetî wê te'dîl mirov e. Rast. Yanî mirov li xwe kêm dike, mirov li xwe zêde nake. Erê rast e. Ji ber yanî hinek stran ji strana tên guhertin yanî ne her stran wek strana ya dî dema ku tu xwe perwerde neke ji xwe dengê te jî veger. Rengê te jî wilo hadî wilo kêfa te ji rengê hadî tê û dengê te jî berê jî bo tu xweş e lê hîn jî divê tu berdewam bî li ser vî dengê hanê ji bo tu xwe bêtir perwerde bikî. Ji bo tu bigihî astek bêtir pêşketî ê wilo dengê te em karin bêjin Kurdistanî jî bela bibe û cîhanî jî wê bela bibe. Yanî dema îro ro mirov berdewam bi kare dengê xwe cîhanî jî bela bike. Rast. Yanî tiştek li pêşiya vîn û îradê nikare bisekine. Dema vîn îrada mero hebe, dema hêviya mero hebe, mero kare bike her tiştê ku mero dixwaze di jiyanê de. Rast. Ji ber ne her kes wexta got bê hunermend ne her kes kar bibe hunermendî yanî. Ino ew jî yanî dihabîne ser xwe xwe perwerde kirine yanî heta ku giyan vê asta han. Yanî em karin bêjin barê hunerê jî bi xwe giran e lê ana huner ji te re bûye çi gelo? Ew ji xwe huner ne ji min re ino ez wek dibêjim şihrim yan ez Tiştekî wilo ez dixwazim tiştekî dengê xwe, îhsasê xwe, tiştekî ku di xwe de belav bikim. Ne ino ez bêjim wela çend laykat ji min hatin yan çend comment na ne ev tişt e hedefa min. Hedefa min ku ez tiştekî nû belav bikim. Rengekî ji muzîkê nû belav bikim yanî. Helez ji temenê te yê pênc salî heta anha gelo tu derbasî çend koma bû? Ji xwe ji pênc salî heya 15 salî koma xalê min hebû, jê re digotin grûpa Şana. Ji xwe li vê de bûn yani em keman bû, tembûr bû, xalê min piyano dixist yanî gelek reng hebû me distira jî. Em derdiketin hefla çitê wilo. 2019 ez derbasî koma Serdem bûm. Ji xwe yanî fitrakî gelekî biçûk bû ji ber ew ehdasî serê kaniyê çêbûn wê çaxê min ji dev qeriya. Ez derbasî çand û huner bûm. Ew jî yani demek biçûk bû. Ji ber xwendina min jî hebû û yani min nedixwest nos xwendina xwe muqabilî mewhiba xwe bû. Helez em behsa tiştekî din bikin, tiştekî herî giring. Gelo tişkî te taybet heye ya na berhemê te hene? Rastî di stranê min hene lê heya niha min belav nekirine ji ber ez dixwazim yani rengekî xweştir bisecilîm. Me got qey tê divê xeleka min dibêje lê wa tu nikare bêje. Carekî din înşallah. Careke din roj jî hin li pêşiya me hene û ji xwe tu nêz î, tu li bajarê me yî, tu li bajarê Amûdê yî û him wê çaxê jî wê dengê te xurttir bê, ji rengê ana ji ber tê xwe bêtir perwerde bikê û bêtir wê ew dafe bigê te ku tu bigê tiştê ku tu dixwazê. Lê ana em ê bi dengê te li stranek din guhdar bikin. Em ê strana Xêro Ebas a Çima Yarê bêjin. Kerem bike. Dil kiriye behra xema çima yarê çima Dil kiriye behra xema Carek nadim sozê her dem dibêjim hema Carek nadim sozê her dem dibêjim hema Dînim gava tu dûrî nîvê emrêm dibûrî Dînim gava tu dûrî nîvê emrêm dibûrî Dimrim ji te re nexema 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 Çima yarê çima Dil kiriye behra xema Çima yarê çima Dil kiriye behra xema Carek nadim sozê Her dem dibêjim hema Carek nadim sozê Her dem dibêjim hema. Her bijî ji te re helez lê helez em wilo jî digihên dawiya xeleka xwe dema me him kurt mayê em dixwazin helwesta te nas bikin ango rîsaleta te peyama te ji hevalê te re bê ji malbata te re bê ji guhdara re bê ji şopînera re bê dixwazî çi bêjî dawî de. Ji xwe di dawî de spasiya we dikim. Ji xwe ev stranên min gotin hemû ez diyarî hevalê xwe dikim, malbata xwe, dayika xwe, bavê xwe hemû ka yani ez diyarî hema dikim. Ji xwe ez spasiya her kesî ku piştgiriya min girt ku ez bikim vê asta ku van strana ez bêjim. Ji xwe dawî de gelek spas ji we re. Careke din em spasiya te dikin, serkeftin ji te re bê di hêla strana de, di hêla hunerê de û di hêla te jiyanî de, bi taybet di hêla xwendina te de bê. Em dibêjin di demê bê de bi xêr û xweşî em te bibînin ê mirovek serkeftî di hemê aliyê te de, di hemê qonaxê jiyana te de. Anha jî wilo em ê xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin, lê em ê xatir bixwazin piştre em ê vegerin li gel te strana xweş bi dengê te. Guhdar û temaşevanê me hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de mala we ava be. Sihara sibîra fûrî bêhna tenûra ji kervê welat ez mirim xerîbî çiqa zora Roj şewq dida ser çiya bêhna kulîlk û giha ji guhê min naderkevê dengê berxik û miya dem û dewrana birê nema li me vedigerê xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê dem û dewrana birê nema li me vedigerê xwezî bi wa rojê ku Em siwar dibûn kerê. Siha zinara ber bêhna pelê dara ji devê min naderkevê tahma tirê û hinara axa bi xêr û bereket dida me hezarî namet min çawa hişt û hatim welatê weke cennet dem û dewrana berê nema li me vedigerê Xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê Dem û dewrana birê nema li me vedigerê Xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê.